Gelî hevalan, rolê kadrê partiyê ew e ku berdewam pêngavekê li pêşiya civaka xwe biçit, rolê serkêşiya xwe, rolê pêşengatiya xwe bo rêberîkirina civaka Kurdistanê berev azadî û serxwebûnê ew bikêşit û pêşengê civakê bit. Ev e bêyî xwîndin, bêyî xwe rewşenbîrkirin, bêyî agehdarbûna rewşa dinyayê ev e mumkin nîne. Ev e yek ji wan rêka ye ku me têxite ser xetê. Bêşik kesek ji we xuleka rewşenbîriyê bi derçûn ji peymangehekê yan xwîndina kitêbekê û duwa û sêya û deha rewşenbîr nabin lê ev e xeta wê ye xwîndin vê berdewam bidit nava partiyê de we bibîte bihayek, nirxek, nirxa wî kadirî di nava partiyê pitir bî rêya wî kadirî vekirîtir bi di nav rêzê di partiyê de ye ku pitir bizavê dikit xwe pêbigehînit û xwe têbigehînit û fi'len hest bi mekaneta xwe ya giring di nava civakê de bikitin bo ew mesûliyeta ser milê wî ku mesûliyeta rêberîkirina civakê ye berev azadî û têkoşanê ew ê bizanitin. Yanî em hemî vê têbigehîn aya bi vê qeder têkoşana me miletek tête rizgarkirinê yan muhtacî hinde ye em 10 qat û 100 qat bikîn taqatê xwe û îmkanatê xwe bêxîne şûnê. Yek ji planêt Leqayek a Partî Demokratî Kurdistan bo pêgehandina kadirên xwe li sinorê Leqayek nexasme piştî yek ji raspardên Kongrê 14 Partî Demokratî Kurdistan ev bû ku durişmek bilind kiriye û durişme jî pêgehandin û pêgehandina kadirên partî. Bo cêbecêkirina wê planê kir Leqayeka têkoşer pevkarî digel mekteba rêxistina parêzgeha Duhokê planek darişt bo wê êkê ku kadirê partî çekdar bibit ji ber ku peyrew programekê nû li Kongrê Partî hate pesendkirin we xwendineka ya kom ya hemî kadirên partî sinorê Leqayek hate destpêkirin û ji encam taqîkirinek hate kirinê. Merem û armanc jê pê ev e çekdarkirina kadirê partiye peyrewê partî, programê partî ku bişêt xizmeta gel û welatê xwe bikit û bişêt serkêşiya vê rêbazê bikit û vê rêbazê bi şêweyekê baştir xizmeta rêbazê bikit, rêbaza Kurdayetiyê bikit. Nexwe bêguman jî kadirê rewşenbîr evroke di civakê medenî de cihê wî yê diyar e. Eger kadir berdewam zadê wî, zadê wî rewşenbîrkirine xwe çekdarkirine bi rewşenbîriya giştî ne û taybettir rewşenbîriya partayetî. Yek ji armancê di vê xolê ev e bî ku kadirên partî bêne çekdarkirin bi zanîn bi zanînê we peyrew û programê partî bi duristî wekû xwe bi xwe pê çekdar bikin da bişên di nav cemawerî û rêxistinên Partî Demokratî Kurdistan de karê xwe berdewamiyê bikin.